ADN anjî asîda deoksiribonukleî li ku derê ye? Piraniya mirovan difikirin ku ADN li her devera laş de belav bûye. Lê bi rastî ne wilo ye. Bi piranî ADN li nav navenda şanê ye û navê vê navendê jî dendik e. Ev dendik wek navenda rêveberiyê dixebite. Wek ofîsek ku hemû şertên çêkirinê û biryar lê tên standin. Biryara her tiştên ku şane divê bike li vê navendê tên girtin. Li ev ti mûdayî ne wilo ye. Hin şanên bêdendik jî henin. Em navê prokaryot li van şanan dikin û bakterî jî ji vê tîpênin. Di van şanan de ADN bi hawakî serbest di nav şanê de karê xwe birêde dibe. Lê şanên me, ê însanan, ê heywanan û daran şanên ökaryotin. Pêşgira ö ji zimanê Elmanî tê û wata wê jî rast an jî heqîqî ye. Ökaryot şana heqîqî an jî bidendik û prokaryot şana neheqîqî an jî bêdendik. Heger tu dixwazî cîhana ku em tê de dijîn bi zimanê Kurdî fêm bike, bi me re bimîn. Dem baş.